Li her cihekî bin dem baş. Demê pêşkeşkirina bultena demjimêr 6 e û destpêkê de jî ser nûçe. Ji bo gengeşekirina egera beşdariyê weke şandeke serbixwe di Sûçî de, şandeke Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê gihişte Enqereyê û bi Wezareta Derve ya Tirkiyê re civiya. Berdevkê Serokatiya Tirkiyê dibêje bêrazîbûna Tirkiye û Rûsya û Êran tu alî ji bo Sûçî nayê vexwendin û PYD jî nayê beşdarîkirin. Li Êranê xwenîşandan berdewam in û li 26 parêzgehan belav bûne û Encûmena Ewlekarî ya Navdewletî ji bo pêşhatên Êranê dicivê. Sala 2017 bêhtir ji 6000 welatî li Sûriyê bi hovane hatine girtin. Dubare silav. Endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdulhekîm Beşar ragihand ku egera beşdariya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê di Kongrê Diyaloga Niştimanî li Sûçî bi şandeke serbixwe heye û duh şandek ji ENKSê serdana Tirkiyê kir û bi Wezareta Derve ya Tirkiyê re civiya. Li ser daxwaza Desteya Serokatiyê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, şandek ji Encûmena Niştîmanî ya Kurd gihişt Enqera ya paytexta Tirkiyê. Duh roja Pêncşemê 4ê Çile şandek ji Encûmenê li paytexta Tirkiyê li gel Wezareta Derve ya Tirkiyê civiya û doseya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û egera beşdariya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di Kongera Diyaloga Niştîmanî li Sûçî hate gengeşekirin. Endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdulhekîm Beşar ji malpera Rojava News re ragihand, doh şandek ji Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê gihişte Tirkiyê û şanda ENKSê ji her yek ji Ebdulhekîm Beşar û Îbrahîm Biro û Fuad Elîko û Hewas Egîd pêk dihat û ew seredan ji bo gengeşekirina beşdariya ENKSê di Kongira Sûtşî de bû. Ebdulhekîm Beşar behsa egera beşdariya ENKSê di kongirê de bi şandeke serbixwe kir. Kongera Diyaloga Niştîmanî bi serpereştiya Rûsiyê di 29 û 30 meha yekê li Sûçî wê were lidarxistin. Lê opozisyona Sûriyê ta niha biryara beşdariyê di wê kongirê de eşkere nekiriye û gelek ji grûpên çekdar beşdariya xwe red kir ku 40 ji grûpên çekdar yên li nav xaka Sûriyê şer dikin ew kongir red kir. Herwiha 3500 kes ji kesên serbixwe di opozisyona Sûriyê de û çalakvan û endamên hevpeymaniya opozisyona Sûriyê beşdariya xwe di wê kongirê de red kir û Rûsye bi dijmin bi nav kiribû. Çekdarên rejîma Esed û bi piştevaniya balafirên Rûsiyê êrişên xwe li ser deverên di bin kontrola opozisyonê de tund kirine û bi taybet li Xota Rojhilat ku wek dawîtirîn deverên di bin kontrola opozisyonê de li gundewarên Şama paytexta Sûriyê ye û rojane ji ber operasyonên leşkerî bi dehan ji xelkê sivîl dibin qurbanî û bi sedan jî birîndar dibin. Hin aliyên opozisyonê gurkirina Rûsiyê bi fişareke siyasî û leşkerî li ser opozisyonê ji bo beşdarî li Sûçiyê bi nav dikin. Berdevkê Serokatiya Tirkiyê ragihand navê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD beşdariyê di Kongrê Diyaloga Niştîmanî li Sûçî bike. Duh di kongreyekê rojnamevanî de Îbrahîm Kalin berdevkê Serokatiya Tirkiyê got ku navê wek ew bi nav dike rêxistineke terorî beşdariyê di Kongreya Diyaloga Niştîmanî de bike. Kalin got ku PYD û YPG nûnerayetiya Kurdên Sûriyê nake û derbarê lidarxistina Kongrê Sûçî navborî tekez kir ku di 29 û 3 vê mehê de li Sûçiyê were lidarxistin û tu aliyek bê razîbûna Tirkiye, Êran û Rûsiyê ji bo Sûçî nayê vexwendin. Belê temaşevanên hêja her li ser beşdariya opozisyona Sûriyê di Kongra Diyaloga Niştîmanî ya ku biryare li Sûçiya Rûsiyê were lidarxistin, jimareyek ji dezgeh û rêxistinên sivîl yên Sûriyê beşdariya xwe di Kongra Sûçî de red kirin. Îro 133 rêxistinên civaka sivîl û dezgehên taybet bi karûbarên sivîl yên Sûriyê li ser daxuyaniyekê imze kirin û beşdariya xwe di Kongra Sûçî de red kirin. Rêxistin û dezgehên ku imzekirina ragihandin ku Kongra Sûçî nerast e û piştrastkirin pê nabe û Kongra Sûçî wê bandoreke xirab li ser Kongra Cinêvê bike. Serokê Ferensa derbarê krîza Sûriyê rexne li wê çendê girt ku çareserkirina wê bi tenê bi çend welatan ve girêdayî ye. Emmanuel Macron Serokê Ferensa di çarçoveya pêşkêşkirina pîrozbahiyê ji bo jimareyek diplomatkar li Parîsê got ku divê sînorek ji bo wan welatên ku piştevaniya beşek ji opozisyonê dikin ku ew ê gihiştine wê baweriyê ku çareseriya krîza Sûriyê di destê wan de ye bê danîn. Herwiha Macron got ku nabe çareserkirina krîza Sûriyê taybet bi çend welatekî ve girêdayî bê, lê gorî şiroveyên ku ji gotinên Macron re hatine kirin, mebesta Macron her sê welatên garantor Rûsya û Êran û Tirkiya ye. Belê Temeşvan Hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser beşdarîkirina aliyên opozisyonê di Kongreyê Sûçî de niha di rêya Skype ve Mamosta Hewas Egîd endamê Desteya Bilind ya Opozisyona Sûriyê li gel min e di rêya Skype ve. Mamosta Hewas dembaş eger tu ji min re behsa wê çendê bikî ku duhî şandeke ENKS'ê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ku tu jî yek ji endamên wê şandê bûyî serdana Tirkiyê kir. Ez dixwazim bizanibim Serdana Şanda ENKS'ê ji bo Tirkiyê bi vexwendineke fermî ya Wezareta Derve ya Tirkiyê bi wan li ser daxwaza Encûmena Niştîmanî ya Kurd bû. Mamoste Hewas, eger tu dengê min dibihîzê, duhî şandeke Encûmena Niştîmanî ya Kurd serdana Tirkiyê kir û tu jî yek ji endamên şandê bûyî. Ew serdana we ya şanda Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li ser daxwazeke fermî ya Wezareta Derve ya Tirkiyê bû yan li ser daxwaza Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê bû? Belê dem baş e. Ew daxwaz hevdîtina me ser daxwaza Tirkiyê bû. Ev daxwaz daxwazek kevn bû. Hîn dema em li Cinêfê bû Tirkiyê xwest Encûmana Niştîmanî Kurdî bibînê. Lê wek Encûmana Niştîmanî Kurdî me xwest hinekî Paş ve bikeve bêhtir hinek mesal zelal bibin, e hinek kar û bar pêşiya Encûmana Niştîmanî Kurdî hebû, lê ji berî du roja ew civat pêk hat, bêhtir daxwaz a Tirkiyê bû, me jî li wê hevdîtinê de nerînên xwe me diyar kirin ser rewşa siyasî a giştî li hundirê Sûriya de, her wiha ser nerînên me mesela Kongrê Soçî û kar û barê jê re dibin, giftogo Tirkiyeyê re hatin kirin, eynî ew xalên giftogo li Rûsa re hatin kirin. Wek hûn dizanin îro sê alî bêhtir ew kar û barê pêkanîna Soçî dikin, Tirkiye û Îran û Rûsya. Heta niha du welat ji wa hevdîtin nabêna me de çêbûne wek Encûmanên Niştîmanî Kurdî wek hûn dizanin ji destpêka danûstandinên siyasî li çi warî de Encûmana Niştîmanî Kurdî tê de hazir e û her wiha nerîna xwe yî siyasî jî diyar dike ji hemû aliya re lê heta niha ew mesele erêkirin çon û neçonê me wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî hê biryar nedaye. Me nerîna xwe ji Tirkiyê re jî zelal kir, me got ev tiştê me ji we seh kirin ser mesela Kongreyê Soçî, her wiha nerînên me jî ser mesela bingeha darxistina Soçî, em ê li hundirê Encûmana Niştîmanî Kurdî de danûstandinê û giftogoyê li ser bikin û nerîna xwe bê guman em ê dîsanê wek dibêjin nêzîkbûna me ji kîjan kongrî re bê qasî cîcîkirina pirsgirêka me a netewî wek Kurd û çareserkirina wê li hundirê Sûriyeyê. Mamosta Hewas, Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye da xuyakirin di lêdwaneke taybet re ji malpera Rojava News re got ku eger heye Encûmena Niştîmanî ya Kurdî bi şandeke serbixwe û bi tenê beşdariyê di Sûçî de bike. Mamoste wek min got destpêkê ew biryar Encûmana Niştîmanî Kurdî didê ne em wek nûnerên Encûmana Niştîmanî Kurdî ê an hevdîtinekî de an ciyekî siyasî de yanî hebûna me wek nûnerên Encûmana Niştîmanî Kurdî ne. Dawiyê de civatek Encûmana Niştîmanî Kurdî heye li hundirê wê civatê de bêguman agahiyê rexme hene em ê bêxin nav destê Encûmana Niştîmanî Kurdî de biryara çon û neçonê ew encûman biryarê didê, ew wek hûn zanin siyaset heye li hundirê encûmanê de. Biryarên yekalî nehatine dan? Yanî Nexêr biryara bêguman beşdarkirinê nehatiye heta dan li bi awayekî hundirê. fermî ba em bêjin. Na, nexê heta li hundirê wê civatê de eynî me ji Tirkiyê re jî got, me got ê me wek nûnerên Encûmana Niştîmanî Kurdî ê îro hatine teklîfkirin vê hevdîtinê pêk bînê, ev nerîn û guftogoya nabêna me wa de çêbû, em ê va nerîna têxin nav destê Encûmana Niştîmanî Kurdî de û biryar Encûmana Niştîmanî Kurdî dê ji ber wek hûn zanin encûman muessesek e, desteya wê a giştî heye, desteya wê a serokatiyê heye, her wiha encûmana giştî heye, ew biryar bêhtir li desteya giştî a encûmanê de tê standin û nerîna ew dibînê baş e, têkiliyê me qasî têkeve xizmet û berjewendiya miletê me de li kîjan cî de bê, wî qasî baweriyê me de em ê nêzîk bibin. Hek em bibîn Soçî wê têkeve berjewendiyê miletê me de wê em nêzîk bibin. Çawaniya vexwendinê ji bo Kongrê Soçî re wê çawa bê? Berê niha dihate gotin ku vexwendinê wê ji kesayetiya re bê, ne ku wekû encûmen ya wekû hizbek wekû aliyekî siyasî wê bê vexwendin. Ew ew mijar nehate gotûbêjkirin di li gel Wezareta Derve ya Tirkiyê? Civatek tehdîrî 19 û 20ê heyîvê navêna her sê welata de he, Tirkiyê û Rûsya û Îranê de he, wê bêhtir hinek xalên dî zelal bibin navêna wa de, ecindatên ser mesela Soçî, rengê vexwendinê, bingeha biryarên civaka navdewletî, dewra Umem Mutehîdê heta kî astî wê li hundirê wê de hebe, xelkên werin vexwendin wê bi çi rengî bê, lê wek destpêk heta niha her du aliyê me dîtî me wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî ew dîtine ne wek kesayetî, yanî hevdîtina me li Tirkiyê re û her wiha hevdîtina me bi Rûsa re jî bin siha navê Encûmana Niştîmanî Kurdî de bû, ne bin siha navên me wek kesayetî de bû û bi dawiyê em wek kesayetî wek nûnerê Encûmana Niştîmanî Kurdî û teklîf ji Encûmana Niştîmanî Kurdî me ew dît. Baş e mamoste Hewaz, ji dema ku demê lidarxistina Kongrê Sûçî hatiye diyarîkirin di 29 û 3 vê mehê de hemû aliyên bêhtira aliyên opozisyona Sûriyê beşdariya xwe di Kongrê Sûçî de red kirin û bi dehan şêwe bersiv dan û gotin li ser Kongrê Sûçî gotin ku gotin piştevaniyeke ji rejêma Esed re danpêdaneke ji hebûna yan şer'iyetdaneke ji mana rejêma Îranê û Rûsya li Sûriyê. Ev Encûmena Niştîmanî ya Kurdî jî beşek ji opozisyonê ye. Eger hat û opozisyonê biryar da ku di Soçî de beşdar nebe. Eger heye Encûmena Niştîmanî ya Kurdî beşdar bê wê demê? Ême baweriyê me de tim û tim vê tiştek li pêşiya me bê û em li ber çavên me bê. Berjewendiyê miletê me wek berjewendiyê wî netewî li hundirê Kurdistana Sûrî de bi çi rengî pêk tê. Destpêkê heta niha em wek Encûmana Niştîmanî Kurdî baweriyê me bi mesela çareserkirina siyasî heye, em bê hîvîne ji çareserkirina leşkerî re û em dibêjin çareserkirina leşkerî ji girîza Sûrî giştî re nîne û bi dawiyê de wê çareserkirin wextê ji girîza Sûrî re nebe wê ji girîza Kurdî re jî nebe li hundirê Sûriye de. Hek çareserkirina siyasî kîjan alî de bê, kîjan cî de bê, ser bingeha ew berjewendiyên miletê me baweriyê me de çar tiştê sereke pêk werin gerek em qasî pêkanîna wa meselê girêdayî mafê miletê me re em nêzîkî mesela çareserkirin û bingeha tiştê alîkar bê çareserkirina Mamoste Hewas ji bo paşeroja Sûriyê, paşeroja Sûriya nû li gel Wezareta Derve ya Tirkiyê û şanda we, şanda ENKSê çi hate gotûbêjkirin û bi çi rengekî behsa rola ENKSê hate kirin? Yarên wek Belê. Li Sûçiyê bi nav dikin. Ême nerînê me tim û tim ew e em wê dibin. Em dibin. Belê. Belê temaşevan hêja weke diyar e kêşeyek di kêşeyeke teknîkî heye di înternetê de heta ku careke dî hewl bidin biraderê min peywendiyê li gel mamoste Hewas Egîd bikin ez ê vegerim bi gotûbêjiya xwe li gerî berdewam bikim. Şehîd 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 çava veke Tu saxî û namirî tu saxî û namirî Cûbarê xwîna te jiyan ya ron kirî jiyan ya ron kirî jiyan ya ron kirî Şehîd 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 çava veke Tu saxî û namirî tu saxî û namirî Dilê û gorê te wan duşmin li ser birî Namîs pê vekirî namîs pê vekirî. Xemane xûbin ve mehem Yasîn xarî Axa xakê ciwan xwîna te ya barî Xemane xûbin ve mehem Yasîn xarî Axa xakê ciwan xwîna te ya barî Devekin tûla tel dujminî kin tarî Naberdin tu xîbî û nahêlin vî karî Devekin tûla tel dujminî kin tarî Naberdin tu xîbî û nahêlin vî karî Şehîd çava veke tu saxî û namirî tu saxî û namirî Şehîd çava veke tu saxî û namirî tu saxî û namirî. Mijwa me ey şehîd te nivîsî bixwînê Te gûrî kir jiyan rêka te diçînê Mijwa me ey şehîd te nivîsî bixwînê Te gûrî kir jiyan rêka te diçînê Bû te soz û peyman tu xîb bid goristan Bû duşminê rî reş ne dîn û ne îman Bû te soz û peyman tu xîb bid goristan Bû duşminê rî reş ne dîn û ne îman Şehîd çava veke tu saxî û namirî tu saxî û namirî Şehîd çava veke tu saxî û namirî tu saxî û namirî. Belê temaşevan nêje ez dubare vegerime cem mêvanê xwe Hewas Egîd endamê Desteya Bilind a Opozisyona Sûriyê. Mamosta Hewas dawîn pirsyara min ew bû ji bo gelên Sûriyê û paşeroja Sûriyê dê civîna di navbera şanda ENKS û Wezareta Derve ya Tirkiyê de çi hate gotûbêjkirin û rola ENKS'ê ya niha û dema pêş bi çi rengekî lê hate meyzandin? Belê bêguman yanî cem me biryara sereke bingehê danûstandin û nêzîkî mesela çareserkirina siyasî biryarê civaka navdewletî her wiha merkeziyeta Cinêfê û hazirbûna Umem Muttehîdê ev nerînê me li warê Sûrî ê giştî de em me dît pêşeroja Sûriya vê Sûriya federal bê me ew nerînê xwe diyar kir her wiha wek xalên kaxeta dema taliyê li Cinêfa 80 de me radestî. Umam Muttehîdê de kiribû wek wek şandê opozisyonê mesela qerar destûrî bi mafê netewî ê Kurd li hundirê Sûriya de her wiha Sûriya wek welatekî bi zêdeyî netewekî li hundirê wê de bingeha wê avakiriye li ser zêdeyî netewekî li hundirê Sûriya de bi wî rengî werê naskirin ne bi navê netewekî yan olekî tenê ew siyasatên çewt û şaş ê derheqî miletê Kurd de hatibûn pêkanîn werin raştin her wiha çawenê ew tehdayî û zehmetî ê salê derbas bûyî heqê wa kese û wa xelka li wa vegerê netîca wa siyasatê istisnayî xelkên me ê mane ji ew kesên nasnama wa Sûrî jê hatibûn vekişandin her wiha kesên mektumî netîca wa siyasatê istisnayî çawa şirîk bin li destpêka qonaxa veguhiz de li hundirê Sûriya de ji mafê wê ê hilbijartinê û her wiha xwe bidin pêş li çi a ser çi astî bê li pêşeroja Sûriyeyê de. Ev xal wek nerînên me li her ciyekî em hazir bin em danin ser masê û guftugo û nerînê xwe bi hemû welatan re ser vî esasî dikin. Nêzîkbûna me li danûstandina bi kîjan welatî re bê, bi kîjan cîheta siyasî re bê, qasî nêzîkbûna em bikarin bercewendiyê miletê me li pêşiya her tiştî bê, bi gor wê em danûstandinê dikin. Belê gelek spas ji bo mamosta Hewa Seedî di endamê Desteya Bilind ya Opozisyona Sûriyê ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas mamosta. Di berdewamiya astengkirina jiyana welatiyan û destdanê ser hemû movikên jiyanê, Partiya PYD li Dêrikê wergirtina gazê bi komînên xwe ve girê dide. Ji derekî taybet ji Erkê re got li Dêrikê PYD firoştina gazê li firoşguh û bazaran qedexe kiriye û tenê welatî dikarin bi rêya komînên PYD qinînek gaz bi dest ve bînin ku ev yek jî dibe sedema bê parbûna welatiyên ku li dijî siyaseta PYD ne ji gazê. Li gorî heman jêderî armanca PYD ji vê yekê ew e ku xelkê neçar bikin bi komînên wê ve werine girêdan. Ji pênc rojan ve ango ji destpêka sala nû ve 81 ji girtiyên Ereb yên endamên DAIŞ'ê ji zîndanên PYD'ê serbest hatine berdan. Ji du salan ve bêhtirî 800 ji çekdarên rêxistina DAIŞ'ê û Mertala Firatê ji aliyê PYD'ê ve ji zîndanê hatine berdan. Ew yek tê ku bi sedan ji girtiyên Kurd li cem çekdarên Mertala Firatê û DAIŞ'ê hene bê ku hewla serbestberdana we bê dan. Di berdewamiya siyaseta serbestberdana çekdarên rêxistina DAIŞ'ê ya terorî û çekdarên Mertala Firatê ku bi sedan ciwanên Kurd li ser destê wan rêxistinan li bajar û bajarokên Kurdî bûne qurbanî, hêzên ewlekariya navxweyî yên ser Partiya Yeketiya Demokratîk PYD jimarek ji girtiyan serbest berdan. Duh li ser daxwaza hozên Erebî 55 girtî ku bi tometa tevlîbûna DAIŞ'ê hatibûn girtin li bajarê Minbicê û derdora wê serbest hatin berdan. Li gor ku ew dibêjin ew kesên hatine serbest berdan ji bo careke din vegerin jiyanê û tevlî civakê bibin. Û li bajarê Reqayê yê Sûriyê jî û bi helkefta hatina sala nû sala 2018an hêzên ewlekariya navxweyî yên ser Partiya Yekitiya Demokratîk PYD 26 ji girtiyên Ereb serbest berdabûn. Her wiha li herêma Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê jimarek ji çekdarên Mertala Firatê beriya demekê serbest hatibûn berdan ku her demekê Mertala Firatê gund û bajarê Efrînê dikin armanc û di encam de ziyanên madî û canî rû didin. Ji pênc rojên sala nû anku sala 2018an û li gor biryara lêborîna giştî 81 ji girtiyên Ereb di zîndanên PYD de serbest hatine berdan. Û ji du salan ve zêdetirî 800 ji girtiyên ku bi tometên DAIŞ'ê û Mertala Firatê hatibûn girtin serbest hatine berdan. Serbest berdana çekdarên DAIŞ'ê û Mertala Firatê her demê wê yekê tê ku bi dehan ji serkirdeyên Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li her sê herêmên Cizîrê û Kobanê û Efrînê di zîndanên PYD de ne. Û beriya demekê her du serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Salih Cemîl û Cinêd Mecîd bi salekê hatibûn dadgehkirin û bi dehan ji serkirdeyên din di zîndanê de bê çarenivîs in. Her wiha bi sedan ji ciwanên Kurd li zîndanên grûpên çekdarên DAIŞ'ê û Mertala Firatê li bajarê Ezazê û Idlibê û Dêrezorê hene bê ku hewla serbestberdana wan bê kirin. Ji bo rûbirûbûn û serkutkirina xwenîşandanan rejîma Melalî beşek ji hêzên xwe ji Sûriyê vedikişîne. Malpera El Erebiye li ser zarê jêderekî agahdar belav kiriye ku artêşa pasdarên Îranê daxwaz ji balwêzxaneya Îranê li Şamê kirine ku mîlîsiyên Îranê kom bike da ku wan vegerêne Îranê. Li gorî ku jêder eşkere kiriye artêşa pasdarên Îranê gotine ku pêwîst e pêwîstî bi mana wan mîlîsiyayên li Sûriyê nemaye Divê bi zûtirîn dem vegerine Îranê. Herwiha li gorî zanyariyên Kanala El Erebiye, hikûmeta Tehranê mîlîsiyên Şîeyên Iraqê li devera Ehwaz bi cih kirine û bi taybetî li qad û cadeyên serekeyên ku xwenîşandan lê bi rê ve diçin. Ji aliyê xwe ve jî kanala Amed News ya opozisyona Îranê eşkere kir ku bi hezaran çekdarên mîlîsiyên Efxanî li bajarên Xumeynî Şeher û Esfehan ji bo rûbirûbûn û serkutkirina xwenîşandanan belav bûne. Roj bi roj xwenîşandanên Îranê û Rojhelata Kurdistanê berferehtir û berbelavtir dibin û ji 31 parêzgehê xwenîşandan navendên bêhtir ji 20 parêzgehên Îranê girtine û rijêma Melalî alîgirên xwe bi neçarî tênê ser cadan da ku dirûşm û slogan di berjewendiya rijêma Melalî de bilind bikin. Piştî derbasbûna neh rojan, xwenîşandanên Êranê roj bi roj berferehtir û berbelavtir dibin û ji 31 parêzgehî xwenîşandanan navenda 26 parêzgehên Êranê û Rojhelata Kurdistanê û 90 bajarokên Êranê û Rojhelata Kurdistanê girtine. Her ji roja yekê ve xelkê narazî dirûşm û sloganên siyasî mîna Bimrê Xameneyî û Bimrê diktator li dijî hêzên Êranê bilind kirin. Li hember de hikûmeta Êranê alîgirên xwe mîna fermanber û qutabî û hêzên ewlehî bi neçarî anîne ser cadan da ku li dijî xwenîşanderan dirûşm û sloganan bilind bikin û bêjin. Medyayên cîhanê û navxweyî belav kirin ku di encama şer û pevçûnan de bi dehan kes bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane û bi sedan kes hatine birîndarkirin û bi hezaran kes hatine girtin. Xwenîşandanên Îranê karvedaneke navdewletî û navçeyî li gel xwe anîne holê û heta weke niha Amerîka, Îsraîl û Yekîtiya Ewropa û bi dehan kesayetiyên siyasî yên cîhanê piştevaniya xwenîşandanan kirine. Li hember de Rûsya, Tirkiye û Sûriye piştevaniya xwe ji bo rijêma Melalî nîşan dane. Di dawîn helwêst de Hêzer Nawêrt berdevka fermî ya Wezareta Derve ya Amerîka îdaneya kuştin û girtina xwenîşanderan li Êranê ji aliyê hêzên rejêma Melalî ve kir û got ku ew ê di çavdêrîkirina ji nêzîk ve berdewam bin. Ji aliyê xwe ve jî Emmanuel Macron serokê Ferensa got ku divê çavdêriya xwenîşandanan bê kirin da ku mafê xwenîşanderan ji aliyê hikûmeta Êranê ve neyê binpêkirin. Derbarê helwêsta hêzên siyasiyên Rojhelata Kurdistanê Hizba Demokrata Kurdistan Êran, HDK û Komeleya Şoreşgerên Zehmetkêşên Kurdistan Êran û Hizba Demokrata Kurdistan HDK di rêya daxuyaniyekê ve piştevaniya xwe ji bo xwestekên rewa yên xwenîşanderan nîşan dan. Piştî ku rejêma Melalî mafê xwenîşanderan bin pêkirine Amerîka hişyarî da ku sînaryoya Sûriyê wê li Êranê dubare bibe. Nikki Haley balwêza Amerîka li Neteweyên Yekgirtî di daxuyaniyekê de got ku dawîn pêşhatên Êranê taybet in bi parastina mafê mirovan ji bo gelên Êranê û taybet in bi aştî û ewlehiya navdewletî. Haley hişyarî da ku piştî rejêma Melalî ya xwînrêj mafê xwenîşanderan li Êranê bin pê kiriye, egereka mezin heye ku sînaryoya Sûriyê li Êranê dubare bibe. Balwêza Amerîka li Neteweyên Yekgirtî daxwaz kir ku sînorek ji rejêma Melalî re bê danîn da ku sînaryoya Sûriyê ya kuştin û girtin û binçavkirinê li Êranê neyê dubarekirin. Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan amara xwe ya salane sala 2017 derbarê hejmara girtiyan li Sûriyê belav kir û li gorî wê 6517 kes li Sûriyê bi hovane ser destê aliyên cuda cuda hatine girtin. Di berdewamiya revandin û girtina berbelav li seranserî Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ji destpêka şoreşa Sûriyê sala 2011 û ta niha, Tora Sûriye ya Mafê Mirovan amara xwe ya sala 2017 belav kir û li gorî wê sala 2017 6517 kes hatine girtin û revandin. Ji wan jî 4796 ji aliyê rejîma Esed ve hatine girtin. 647 kes ji aliyê PYD ve hatine girtin. 539 kes ji aliyê rêxistina teroristiya Daişê ve hatine girtin. 304 kes ji aliyê Desteya Tehrîr Eşşam ve hatine girtin. 231 kes ji aliyê grûpên opozisyonê yên çekdar ve hatine girtin. Ew amar amaje kir ku 171 xalên pişkinîn û girtinê li seranserî Sûriye hene, piraniya wan li parêzgeha Hesekê ne. Tora Sûriye di dawiya wê amara xwe de dibêje 137 rewşên revandinê hene. Ku Tora Sûriye nikariye aliyê berpirsyar nas bike. Doseya girtî û revandiyan tevî ku berdewam li ser mêza guftûgoyên Cinêf û Astana ye lê tu çareserî jê re nehatiye kirin û aliyên cuda cuda li Sûriye di girtin û revandina bê serûber berdewam e. Nalîn Hesen, ARK. Sûriye ket rêza yekem di listeya welatên herî metirsîdar ji bo gihandina alîkariyên mirovî li cîhanê. Rêxistina Navdewletî ya Koçberiyê ser tora xwe ya Twitter listeya cihên herî metirsîdar di cîhanê de ji bo gihandina alîkariyên mirovahiyê belav kiriye ku tê de Sûriye pileya yekem de ye. Rêzkirina Sûriye di pileya yekem de piştî wê yekê tê ku bi dehên caran karwanên alîkariyan yên mirovî ku ji bo navçeyên dorpêçkirî û bi taybetî Ğuteya Rojhilata Şamê hatibûne şandin ji aliyê rejêmê ve dihatin armanckirin û ji ber wê yekê jî jiyana bi sedan hezar welatiyên sivîl li wan navçeyên dorpêçkirî dikete metirsiyê de. موسم النزوح إلى الغرب ئانگۆ وەرزێ دەربدەریێ بەرەڤ ڕۆژئاڤا نووترین بەرهەمایێ نڤیسکارا کورد نارین عومەر کو تێدا بەحسا کۆچبەریا وەڵاتێن ڕۆژهەڵاتا ناڤین و ڕۆژهەڵاتا ناڤین بەرەڤ دەولەتێن ڕۆژئاڤایی دکێ و بەراوردێکێ د ناڤبەرا وەڵاتێن ڕۆژهەڵاتی و ڕۆژئاڤایێ دە دکێ. نارین عومەر کێ و چ خەلات وەرگرتنە و چەند بەرهەمێن وێ هەنە ئەمێ د ڤێ ڕاپۆرتێ دە ببینن. Narîn Umer, nivîskar û helbestvana Kurd ji Dêrika Hemko ye. Beşê zimanê Erebî li Zanîngeha Şamê xwendiye. 30 salan mamosteya zimanê Erebî li Dêrikê û gundewarê wê bû. Helbest, çîrok û gotaran dinivîsîne. Narîn Umer çalakvaneke di warê mafê jin û zarokan de û rola wê ya sereke di avakirina gelek yekîtî û komeleyên wêjeyî û rewşenbîrî û civakî hebû. Narîn Umer di temenekî biçûk de ji dê û bavê xwe sêwî bû û di hembêza germ ya xweha xwe Perîxan mezin bû ku wekû dayikekê ji Narîn re bû. Sê berhemên çapkirî yên nivîskara Kurd Narîn Umer hene. Yek bi zimanê Kurdî ye di bin navnîşana Perîxana min. Ya din bi zimanê Erebî ye di bin navnîşana Heythu es-Semt Yehtadir ku her du jî sala 2008 de hatin çapkirin. Sala 2018 jî romana Mûsim el-Nizûh ila el-Ğerb ku behsa penaberiya miletê Sûriye û Rojhilata Navîn ji bo Ewropayê dike û berawirdiyekê di navbera dewletên Rojhilat û Rojavayî de dike berhem îna. Koçberî û penaberî û dûrbûn ji xaka Kurdistana pîroz û siruşta ciwan ya Dêrika Hemko xemgîniyek mezin xista dilê nivîskar Narîn Umer de. Û helbestek tê de dibêje koçberim ez malwêranim koçberim ez dilkovanim nivîsande ku ew helbest ji aliyê hunermend Ciwan Sebrî hate awazkirin û strandin. Ez malwêranim koçberim ez dilkovanim rêkopêkê. Razê zare lê doza xweşa ji Her wiha bêhtirî 15 berhemên wê bi zimanên erebî û kurdî hene li hêviya çapkirinê ne. Narîn ji bilî bi zimanê dayikê bi zimanê erebî jî dinivîsîne û bi şêweyekî pir bi hest û bi hêz. Narîn ser evînî û jin û welat jî dinivîsîne. Gelek helbestên wê ser Kurdistan û Dêrikê hene ku her du jî jê re dil û can in. Ku strana Dêrika min ya hunermend Ridwan Cizîrî ku tê de dibêje, Ji te dûr im Dêrika min ji te dûr im, bi êş û jan im birîn kûr im. Gotinên wê helbesta Narîn Omer e. Gelek helbest di cejnên netewî û bûneyên niştîmanî de nivîsandine ku gelek helbest ji bo komên filiklorî di Newrozan de nivîsandine, her wiha ji bo referandom û serxwebûna Kurdistanê jî helbest nivîsandine. Hunermend Ridwan Cizîrî bi dengê xwe yê resen ew helbest kiriye stran. Şaykeyî ku dîlane her çar parçên Kurdistanê û ji serxwebûnê hilat pîroz bêr me Kurdane. Narîn Omer gelek xelat di jiyana xwe ya wêjeyî de wergirtine. Ji wan jî xelata Seydayê Tîrêj, xelata Rêxistina Jinê ya Partiya Yekitiya Demokratî Kurd li Sûriyê, xelatek ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, xelata Helbestvanê Kurd Mele Ehmedê Palo ji aliyê Hevgirtina Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê, xelata Koma Dêrikê ya Muzîkê bi serpereştiya hunermend Ciwan Sebrî, xelata Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye, xelata Baştirîn Nivîskar di malpera Dilcan ya elektronî de, xelata siyem ji çîroka Kurd de di dezgeha Ronakbîr û Rewşenbîran de, peykerê Seydayê Cegerxwîn ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratî Kurd li Sûriye Şaxê Hesekê, xelata Festîvala Helbesta Kurdî di xula xwe ya nozdan de sala 2014an, Xelata Seydayê Cegerxwîn ji aliyê Komîta Rewşenbîrî ya Partiya Pêşverûa Kurd Şaxê Elmanya sala 2017an, her wiha di nava baştirîn nivîskar li cîhanê sala 2009an navê Narîn Omer ji aliyê Dîdargeha Rojnamegeriyê ya Cîhanî hate tomarkirin. Piştî şoreşa Sûriyê dest pê kir û rewş li Rojavayê Kurdistanê têk çû, pêla koçberî û penaberiyê beriv Ewropayê dest pê kir û Narîn Omer jî beriv Ewropayê penaber bû. Li Elmanya dimîne lê her û her di kar û çalakiyên xwe de berdewam e. Nalîn Hesen, Ark. Belê temaşevan hêja her niha jî dirê Skype ve nivîskara Kurd Narîn Omer li gel min e. Xanim Narîn dembaş, eger dengê min dibihîzê ez dixwazim di destpêkê de behsa wê çendê bom bikê, ew sedem çi bûn we kirin ku Narîn Omer rêya nivîsînê û helbestê bigirê ber? Selawa hemûya xêr û xweşî be. Gelekî bi xêr. Bi rastî min di zaroya xwe de min bi dest nivîsînê kir û ji ber ez malbatekî welatparêz de mezin bûm û birayê min Asê û Sêvî helbestvan bû û mirovê me, kurixalê me, kurmalê me, dostê me yani daîma ku ez malekî welatparêz de mezin bûm. Dema civaka me cihê civakê siyasî, civaka wî gelek şehîdên waliya xwe ve ez tevlî wa bûbûya min min guhê xwe daye. Ez 10 salî bûm dema xweha min Perîxan ez fêrî kitêbên Kurdî kirim. Dema ez fêrî kitêbê Kurdî kirim ez berê wêje de çûm. Min piçûkaniya xwe ve min helbestê Seydayê Têrî xwendin, Seydayê Cegerxwîn û ya Ehmedê Xanî û Melayê Cizîrî yê gelekan û yê Nûjen û ew jî. Ji wê bû ji wî aliyê ve an ji wê demê ve min dest nivîsîna çîroka û helbesta. Belê. Mamoste Narîn dixwazim wê çendî îzan bim. Narîn Omer bandora kîja nivîskar û helbestvanê Kurd bêhtir li ser e? Bi rastî wê bêhtir bandora wan li ser min yê klasîk in. Helbestvan û nivîskara me yê klasîk ji ber wiha dest pê kir. Yê Kurd û yê Ereb. Û dema ez çûm min xwendina xwe jî bi dawî kir ya zankoyê, min beşê erebî xwend di zankoyê de. Min gelek dîwan û berhevokê nivîskarê erebî mezin xwendin. Yê kevn ew ê dibin wa muelleqat û li ser baş nivîsî û dûvre vêca yê ereb yê dî jî û ji bilî yê ku hatîn wergerandin. Gelek Pirtûk dihatin wergerandin ji zimanê rûsî, zimanê frensî, îngilîzî û ji wan jî gelek dixwend. Bi ceva hemiya bandora xwe li ser min danî. Baş e mamoste Narîn eger dikaribe ronahiyê bixe ser dawîn ya dawîn pirtûka xwe ew jî ku Mewsim Nuzûh e. Ji min re bi kurtî behsa wê bike, behsa çi dike û sedemê wê çi bûn ku te ew pirtûk nivîsî? Rastî ev romana min min vê de nivîs dema ez diham Elmanyayê min nivîs û min tê de rewşa me, rewşa wek malbatê, rewşa min û malbata min, rewşa hezarê gelê me û gelê Rojhilata Navîn dema em koçber bîn û em li pêlên avê siwar bîn yan gelê me yê ku çûn li zinana re derketîn, yê ku hatî kuştin, yê mirîn û em em ji saxê mirî bîn yanî em ji mirinê Em li zorê ew xilitîn. Dema ez hatim vê derê bi rê de me bi hezarê kesa dîtin. Ji hemî aliyê Rojhilatê ve. Ev kesê heme bare Dagıstan û em gihan Elmanyayê jî. Bi rê de em gelek welatê Ewropayê jî borîn. Min xwest ez vê ser rewşa me ya gelê me, gelê me yê Sûrî, gelê me yê Kurd, gelê me yê Rojhilatê hemûyê ez bêjim û ez bêjim rewşa vê dê çawa ye û rewşa wê dê çawa bû. Min xwest ez xwencî û nexwencî, başî û nebaşiyê gelê me yê Rojhilatê û yê Rojava ez bidim xuyakirin. Li ser zimanê lîstvana romanê, lîstvan jî destpêkê de çîroka meta xwe dibêjê, dema Serxetê û binxetê ew goçberî çêbî ji ber wê. Mamosta Narîn, penaberî û dûrî ji welat, bûne sedem ku Narîn Umer ji nivîsînê dûr bikeve yan bêhtir nêzîk bibe? Na, ez bêhtir nêzîk bûm. Bi rastî penaberiyê hişt ji ber ez wexta hatim ez gelekî min êş û azar xwarin. Rewşekî nû bû li ser min. Min ti cara Min bawer nekir ku ez rojkê ez koçber bim, ez herim ji ber ez gelekî bi xaka xwe ve, bi welatê xwe ve ez girêdayî bim, gelekî gelek. Ji berî dehê sala ji min re derket ku ez werim derket hebû ez nehatim. Wexta min xwe dît ez jî koçber, gelekî rewşekî ne baş ser min hat dayîn, lê bêhtir min nivîs û ji ber vê ez vê rewşê bidim xuyakirin da ez giyanê xwe jî piçkî nerm bikim û rehet bikim. Baş e. Min gelekî min rehet bike û aramiyê bide min. Mamoste Narîn te rola jina kurd di wêjeya kurd di wêjeya kurdî de çawa dibînî yan got edeba kurdî de çawa dibînî? Bi rastî dema em li dîroka xwe ya berê vegerin Em ê bibînin rola jinê pir bî yanî gelek girîng bî li ser wêjeya kurdî tevlî ku jinên ku berhemên we dihayî me û navê we dihayî me gelekî kêm in. Lê di sedsaliya borî de ya bîstê piştî 50 saliyê jina me ya kurd jî her çar parçeyê Kurdistanê ne ji Rojava bi dest nivîsînê kir, bi dest çalakiyên siyasî kir, Tevlî partiya vî rola vê ez dibînim erê ji berî 2011 jinê me gelekî kêm bûye ku ez bi vî karî dirabîm bes dîsa lê rola we ez dibînim gelekî baş e. Narîn Xan çi berhemên te yên nû hene yan ku di ber destê te ne tu dinivîsê? Bi rastî niha ji niha heta çend rojên dî romanekî dî were min derkeve û berhevok çîrokên kurd û romanek bi zimanê kurdî jî wê derkeve û çîrokên pir kurd yê kurdî jî. Ez bi hêvî me niha heta hêvekî dî de hêvî dî derkeve. Baş e, gelek spas ji bo Narîn Umer nivîskar û helbestvana Kurd ku li gel em bû di rêya Skype ve. Her serkeftî be mamosta. Li bajarê Qamişloyê Kurdistana Sûriyê şevbuhêrkeke helbestê ji aliyê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê û Navenda Esta ya Lêkolînê Lêkolînên Stratîcî hat lidarxistin. Di şevbuhêrkê de helbestvan Umer Hemdî û Selîm Ehmed hejmarek helbestên xwe pêşkêş kirin. Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya şaxê bajarê Qamişlo bi hevkarî bi Navenda Avesta ya Lîkolînên Stratîcîk re bajarê Qamişlo semînarek li dar xistin. Semînara ku herdu helbestvanên Kurd Omer Hemdî û Selîm Ehmed helbestên xwe gotin bi herdu zimanê Erebî û Kurdî. Zanim ji min wê ha tune. Heta li vir bû wek perî bû lê li wir ew yek din e. Soz be li ser min ez heta saxim li darê vê dinê. Bi rastî îro me li Umsiyak Şerî li Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan Sûriya ez û mamoste Selîm wî helbestê bi erebî dixwendin ê me yê kurdî bû û mejara me giş ser helbestê bû û gelek rexm rexin jê hebûn bi rastî me yanî misûde jê girt û fêdak baş bû. Îro em hatin vir Me qesaidên şairan gotin, me û mamoste Îmad Hemdî me bi erebî got û wîna bi kurdî got. Teban gelekî hat munaqeşekirin û me îstîfade kir jê, mulahezat li gor me gotin, rexne li gor me kirin. Em karibin fîma ba'd dû de em karibin texeliya ji wan bikin, em tekin ser rêya sehî. Û piştî xwendina helbestan xelekeke danûstandinê hate lidarxistin ku gelek rexne û gotûbêj li ser helbestê her du helbestvanan hatin gotin û gelek nerînên cuda ji kesên beşdarbûyî semînarê hatin gotûbêjkirin li ser helbesta kurdî bi tevayî. Divê çiyê de. Wek an û ka li vir şevbêrkek çêbûye helbestî lê rexnegêrî jî tê re derbas bû û hat şirovekirin em bêjin dibistanê dibistanê ê ê helbestê helbesta a em bêjin a klasîk a serbest helbesta a nûjen a a em bêjin a bexşane. Ew jî tê wateya têgihiştina me û em bêjin çanda me wek kesane. Ku çawa mere karib xwe hînî. Semînar û xelekên bi vî awayî yên danûstandinê û yê rexnekirinê li van navendên ku tê lidarxistin pêşxistinekê dixe nava rewşenbîriya kurdî de û gelek kesên ku beşdar dibin sûdeyên pir mezin ji van xeleka digirin û ev yek dihêle ku nerînên gelek cuda di nava rewşenbîran de derkevin. Sebrî Fexrî, Art, Qamişlo. Pêşketina zanist û teknolojiyayê bandoreke nerênî jî bi xwe re tîne. Yek ji wan bandorên nerênî bikarînana berfireh ya zarokan ji teknolojiyayê re ye ku êdî bûye metirsiyek li ser fîzyolojî û tendirustiya zarokan. Di serdema niha de teknolojiya bi awayekî bihêz derbasî jiyana me ya rojane bûye û tiştên balkêş û bi sûd bi xwe re aniye û bûye beşekî giring di jiyana mirovan de, bandora xwe li ser hemû babetên jiyanê ferz kiriye û ti kes nikare jê dûr bimîne, ji her kesî re gerek e û ji her tiştî re giring e. Şoreşa teknolojî ne tenê kesên temenmezin li xwe girtiye, lê ya eşkere û diyar ku ew alav niha di her malekê de hene û dikevin destê piçûk û mezinan û ew yek bandoreka wê ya erênî, nerênî heye. Lê pirsa ku tê kirin, gelo çima zarok bi wan alavên teknolojî yên zîrek ve mîna iPad û mobayl tên girêdan tevî ku pêwîstiya wa pê nabe, bi taybet zarokên penaberan? Ku bêhtiriya malbatên wan hejar in û bi zehmetî wan alavan ji bo zarokên xwe bi dest dixînin. Mobayla me hebe yanî hevalê me hene hebe ez xwe derim nav hevalê xwe xweştir ji youtubê wan. Ne gelkî ez lê dinerim yanî wexta ez têm ji medresê têm hinekî dersê xwe dinerim dersê xwe çê dikim ji saetekê wan ez têm ser youtube û ha. Min got baba ji me ber bike got erê. Ez ji tu bidikim xêr el'aba dikim. Malbatên zarokên ku wan alavan bi kar tînin dibêjin ku ew neçar in bi her awayekî hewl bidin wan alavan bi dest bixînin ji ber ku zarokên wan daxwaz dikin. Lê ew dizanin ku ew alav hindek caran bandoreka nerênî li ser laş û mejî û xwendina zarokên wan dikin û hewl didin kontrolekî bixine Ser bikaranîna zarokên xwe ji wan alavan re. Mobaylê me gelkî li ser dimînin, iPad me ji wan re anî ji ber zarokê cîrana wan dinerî û dixwestin dextek bere nîne cîran yanî me ji wan re anî. Guyê yanî îaqa ke gelkî ser dimînin, dimînin heya destê sibê saet siyê sibê jî carna dimînin. Rona jê heya melê sibê jî azan dide nikarin. Şehnê wan mieleq e. Nahêlin betarî ji ber xwe yanî betarî tim tune şehn dibe wan re nagî. Heyat Efînê gelekî wan dike. Çav jî me û bir textor gelek di wê serê min diêşe. Çavê wê tim yani çend caran û bir fehs wan tesîrê li çav dike divê dûr bixe bes nikarin. Ji ber bedîl yanî tiştekî ji wan re bikin li vê derê tiştek tune. Yana li vir rewdak hebe, tiştek hebe, herênê wan bielimînin resmekî, musîqekî û îstîfadakê jê bikin baş karin li malê sebra xwe bi resmekî bîn yanî saetekê dida tiştê li medrese ji wan dixwaze kar wextê xwe pê derbas kin. Ê bes ev tişt jî nîne û ê taybet jî we em nikarin yanî bi xas û pera û zehmetek yanî kiriya xaniya zehmet bûyî li vê derê. Ê mezin bêtir ji xwe re strana gudarî dikin. Û kêm ev filmê me yî Sûrî yanî drama Sûrî berê ji xwe re keyfa wan jê tê. Bes a biçûk YouTube. YouTube darî bêtir eflam karton. Yanî leqta tê midhekin û ji xwe lê dinêrin û dikenê û xwarin jî naxwe yanî dibê YouTubeayê vekirî bi û dibê ka xwarinê têxin devê min. Ew ji xwe dilîzê me xwarinê dixin derê yanî newa bê naxwe. Ya yê vekirî bi awa te tişkî ji qazî min datînin pêşînê vekî ji bîr bikim xwarina xwe na balayê tim lê dibê hêlin bi alî din. Xwarina xwe betal dike. Xewa wan yanî xew nîzam jêr tune yî. Kengî çi cana ez ê rabim cana saet siyê sibê ez radizêm ez radim ê wê hîn şehnê wê ji xwe mieleq û ji xwe dilîzin. Tedîl a li ê biçûk bêtir gelkî li ê biçûk dike ke ê mezin na. Ê mezin xwendina xwe jî karin bikin wextê yanî nîzam bes be nîzam pêr nabe. Pizîşkên derûnî ji aliyê xwe ve dibêjin ku bandora teknolojiya li ser zarokan heye. Lê malbat dikare wê bandorê bike erênî yan nerênî. Ji aliyê destnîşankirina demjimêrên bikaranînê ji bo parastina tunduristiya zarokan ne xesimçav û mejî û derûn. Her wiha hilbijartina babetên ku ew zarok pê ve tên girêdan li ser torên înternetê û kontrolkirina malperên ku eger heye ziyanekê bigihînin wan zarokan ji hemû aliyan ve. طبعا تأثيرها وي باعتبار انه انترنت وام قال تعلق كان بالانترنت زاروك دوري وظائفي خوني وقت بي انه حياة طفولي ضرن او حياة اجتماعي ضرن فاكيد ام قالت نمودكن ام قال مشاكل التواصل بكن جب زاروكا الى اخره نخشي عضوي زاروك زعاجوان تعليمه وجودوان تعليمة حياتها مثل دانو سدنا بوار تعليمه زاروك تعلمه اساليب الحياه تعلمه حل المشاكل خلال دانو سنيره نب انترنت بصراحه منعلم من او حلولي اي اي وقت ب جديو باف طبعا زاروك وقت ب صفاتي صفاتي خو شخصيه خو فترة عمري بسنة حف صالة اكتساب دكة فانا معقول المثل الاعلى انترنت حطها ببافيمه او جامعة مثلا فبيز بافي خرجة خر اغلب الوقت بستينن وبهوالي خر ممكن روضاده وماموستي خر في تنظيم هبه في حياة خود افزار كهانه بمارسينه مدرسيه دي نشاطات رياضي دي نشاطات ثقافي بي نشاطات تطويري بن خلاقي بن بالاضافه للجانب الايجابي الانترنت. Rêxistinên mafên mirovan yên taybet bi zarokan gihiştin wê yekê ku bikaranîna alavên teknolojî ji aliyê zarokan ve wan ji zaroktiya wan dûr dixin û pirsgirêkên derûnî û laş tînin pêş wan. Peymangeha Rêxistina Kota ya Almanî ya mafên mirovan karîbû hin çalakiyan ji bo zarokên penaberan li dar xîne. Ta valehiyekî di vê derbarê de dagire, ew jî bi rêya pêşkêşkirina du projeyan. Ev du sal xwestin li kampê li dora Hewlêrê, li Kewrikosk û li Qoştepe û li Basirma jî du proje hene. Yek proje ew bo xwendina çîrok, çîroka bigihîn zaroka yanî bi uslûbekî xweş bê yanî ne bi uslûbê no çîrok wilo yê û lazim e te'lim vê çîroka û lazim e xwendinê ne bi tiştekî yanî wek ne bi zorê. Bi uslûbekî xweş çawa malûmê bigihîne zarok û ê din jî warê şano de yê çawa dibêjin efkarê xwe bigihînin heta bê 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 biaxivin yanî bê axaftin. Ême bi şekla am em wan zaroka hefteyê du cara watînin Hewlêrê li ba xwe ji bo ku yanî cewê kampê derkevin ew ji wek misan wek dibêjin rihlakê ji war bên Hewlêrê du saeta dikevin qaekê ew qaa mucehez hemû tiştê heye du saeta dibînin va du saeta de hemû tişt ji war mutah bikin yanî tiştê dilê wa de yê dikin. ف em bi xwe yanî mutabeeyê wextê mutabee dikin elo ev zarok kêfayî meselan dengî xweş e kêfayî stranatê em me me ew mecmûe kir elo ev dengê wa xweş wana fêrî muzîkê kir bi uslûbkî akademî yanî eno çawa notê bixwînin çawa dengê xwe bikar bînin bi çawa strana baş bêjin. طبعا ne em nikarin yanî jimarekî mezin bînin daîmen yanî her mecmûek ne zêdî 25 talibî heta ku fêdeyê bikin yanî. Teknolojiya deryakeke mezin e, kûr û fereh e. Pêwistiya hemû kesan ji peywendî û zanyariyan pêk tîne. Her wiha ji bo zarokan bûye daxwazeke sereke ku ne tenê lîstokek e, lê tîbûna wan ji hemû lîstokên dî şikandiye. Lê divê bi hişyarî û zanayî bi kar bînin ta ku kesatiya xwe winda nekin yan jî tenê bandora wê ya nebaş ziyanê bigihîne wan. Bihar Ednan Ark, Hewlêr. Bi vê awayî gihiştine dawiya bultenê dubare ser nûçan. Ji bo gengeşekirina egera beşdariyê weke şandeke serbixwe di Sûçî de, şandeke Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê gihişte Enqereyê û bi Wezareta Derve ya Tirkiyê re civiya. Berdevkê Serokatiya Tirkiyê dibêje bêrazîbûna Tirkiye û Rûsya û Êran tu alî ji bo Sûçî nayê vexwendin û PYD jî nayê beşdarîkirin. Li Êranê xwenîşandan berdewam in û li 26 parêzgehan belav bûne û Encûmena Ewlekarî ya Navdewletî ji bo pêşhatên Êranê dicivê. Sala 2017an bêhtir ji 6000 welatî li Sûriyê bi hovane hatine girtin. Her şad û bextewar bin.